Siyaseta ku encûmenê meşandî di serî de heta niha ne siyaseteke çewt e, berûva ji wê di coka rast de ye. Kes bê xeletî nîne, her kes bê hewa. Lê di coa rast de ye. Kurd çiqas yek bin wê wilo bihêz bin. Ya dî jî ev gavê ku ji ji rexê dî ve tê avêtin em gelek pozîtîv bînin. Baş e yani tiştekî baş bûye. Taybet ji aliyê mezlûm ve. Ew însiyatîveke wî hebû. Em dibînin di ciwa rast de yani di xeta rast de ye ji kêmayî ve. Ne bê kêmayî tiştekî bê kêmayî nîne. Lê pêwîst e gavê peyre bêne avêtin. Hinekî di va mesela de kûrtir Em rawestin, dîtinê me yê siyasî cuda ne. Pirsa rêveberiyê heye, pirsê dî hene, gelek pirs hene ku mirov pêwîst e li ser wa biaxivê da ji kêmayî ve Kurd bi hev re zanibin wê berê xwe dine ku. Heger me li hevdû kir li ser programekî siyasî, li ser dîtineke siyasî, ji ber cudabûn hene di nav me wa de. Cihê me cuda ne, em cihekî ne û cihekî dî ne. Ev ne hemû pêwîstî bi danûstandinê û bi danûstandinê kûr hene bi rastî ne hema bi tenê silavek û paşê ne. Na, em di vê meseleyê de cidî ne û ez bawerim nêzîk wê gavna gelekî bi berpirsiyarîtî ê navêtin. Wext hatiye ku êdî Kurd gavê gelekî cidî bavêjin û weke min serî de jî gotî wext jî ne gelekî li aliyê me ye. Mumkin ev kêlî bi kêr bê piştî heyvekî dî ev kêlîka hay dîrokî bi dest me nekeve.